Piştî bi destxistina kontrola Efganistanê ji aliyê Talîban ve di çarçoveya nîqaşên balafirxaneya Kabûlê de yekem pêngav hate avêtin. Çavkaniyên dîplomatîk yên Qatarî ragihandin ku van li ser daxwaza Talîban şandeyek teknîkî bo sererastkirina balafirxaneyê ji balafirxaneya Kabûlê re şandiye. Beriya niha Enqerê jî daxwaza xwe ya birêvebirina balafirxaneya stratejîk anî bû rojevê her wiha ragihand ku ew bi Talîban re di nav danûstandinan de ne. Beşek ji şarazayên babetê di çarçoveya geşedanên davîn de destnîşan bi giringiya balafirxaneya Kabûlê dikin. Kabil havalimanı ülkenin dünyaya açılan tek çıkış kapısı. Birêveberiya balafirxaneya Kabûlê giringe ji ber ku alîkariyên mirovî û rawestandina şepola penaberan jî dê rojên pêşîn de birêya ew balafirxaneyê werin kirin. Niha kîjan dewlet wê berpirsyariyê bi dest bixe dê peywendiyê navbera dewletên Rojavayê û Efxanistanê de bibe xwediyê roleke girîng. Li aliyê din beşek ji şarazayên babetê jî dibêjin ji xwe heger Qatar roleke teknîkî di balafirxaneya Kabûlê de bilîze dê bi Tirkiye re şol bike. Türkiye havaalanı işletmek de bölgede Tirkiye dixwaze li balafirxaneya Kabûlê rolekê bilîze, lêbelê hin nîgeraniyên Tirkiye hene ku li pêşiya avêtina pêngavên eşkere dirawestin. Helbesta qada navnetewê di vî warî de gelek girîng e. Bi awayekî rasterast karkirina bi Talîbanî re dibe ku bo Tirkiye di rojên pêşîn de bibe kêşe. Ji loma navbenkariya Qatarê dê bo Tirkiye baştir bibe. Vezîrê Karên Derveyê Qatarê Şeyx Mehemed bin Ewdirehman El Tanî ragihand ku ew di demek nêz de bo birêveberiya balafirxaneya Kabûlê dê bi Talîban re dest bi hewkariyê bikin. Her wiha El Tanî got ew di warê teknîkî de dê alîkariya Tirkiye bixwazin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.